Belgeyên erdnîgarî di dîroka kurdî de çavkaniyeke pir giring e. Tevî agahiyên erdnîgar gelek agahiyên dîrokî jî de tê de hene. Navên lê hatine kirin jî gelek bûn, Mesalik û Memalik, Zanista Herêman, Nûçeyên Welatan, Rojnameya Welatan, Ferhenga Welatan, Pirtûkên Geryanan û her wekî din jî gelek in. Rêbaza pesindêrî li ser van çavkaniyan serketî ye. Geryanvan û erdnîgarîvan dîtin an jî tiştê bihîstine û an jî xwendine bingeh girtine. Hewl dane ku wê bi zimanekî pesindêrî cihên lê mane pêşkêş bikin. Gelek navendên şaristanî ji bajar, bajarok û gund dane nasîn û hin rewşbûn di derbarê jiyana neştecihên wan deran di gelek waran de û di derbarê avahiyên wan weke koşk û navendên îbadetê, bazar, dîwarên derdora bajaran vegotine û her wekî di rewşa aborî û civakî yan wan de jî û yan jî agahiyên derbarê xweza û kaş û koşên wê de jî çem, kanî, gol, derya, çiya û geliyan ve dane nasîn. Û an jî li ser avhewa û şînkayî û berhemên wan, lawir û hin tiştên sorset yên li wan deran û gelek tiştên din jî vegotina xwe dewam kirine û li gorî cûreyê pirtûkê û taybetmendiyên wê mijar tê guhertin. Kurdan û welatê wan ve jî pareke mezin ji wan pirtûkan girtiye ku ronahî daye ser gelek cih û erdnîgariya welatê wan. Jiyana wan a aborî, civakî, siyasî, pêgirtên wan û hin caran jî têkiliyên Kurdan bi derdorê re û pevçûn û lihevkirinên wan axivîne. Berhemên bi navê Mesalik û Memalik ji bo danasîna erdnîgariyê bingeheke destpêkê ye. Her çendî agahiyên wê hêsan e jî ku di destpêkê de tenê rêk û dorahiya di navbera bajar û cihên din de hewandiye, her wiha jî hatin û çandiniyên wan. Piraniya nivîskarên wan berheman ji geriyan vanan bûn. Bi armancên olî, rêveberî, bazirganî û her wekî din ji cihekî diçûn cihekî din. Hin ji wan geran jî wekî erk girêdayî desthilatî û rêveberiya wan bûn û hin ji wan geriyan jî Ji ber xwe geriyan van dixwest bigere û cihê nû keşif bike. Lêkolîneran jî ew ger di kelepora îslamî de bi gelek beşan de li gorî erk û armanca gerê cuda kirine. Hin ji wan dîrokî, olî, zanyarî û piraniya wan geriyanan jî di heyama erdnîgariyê de bûn. Her wiha gelek armacên geryanan ên cuda jî hene. Wan geryanvanan yên bi navê Bildanî dihatin nasîn jî gerên xwe di gelek berheman de belge kirine. Hin ji wan berheman jî heya roja îro jî winda ne û agahiyên kêm di derbarê wan de di hin belgeyên din li ser vegotine hatine zanîn. Ji bo Kurdan û welatê wan ve her ku agahî berbelav in û gelek lêkolînên berfireh jê re divê. Pareke mezin ji wan berhemgeriyanan hebû û yek ji kesên yekemîn ên pirtûkên Mesalik û Memalik nivîsîne Ebû Qasim Ubeydullah bin Abdullah û bi nasnavê Bin Xurdedîbe xwediyê pirtûkê Mesalik û Memalik ku di sala 885 ê zayînê û yan jî sala 912 ê zayînê de di hin çavkaniyên cuda de miriye û li gorî wan belgeyên Ibn Xurdedîbe li Xorasanê ji malbateke ola wan Zeredeştî ye ji dayik bûye û paşê jî kalikê wî vegeriyaye ser ola îslamî û cihekî bilind di dewleta Ebasî de girt. Her wiha bavê wî li ser tebristana başûrê Derya Qezwînê bû walî û ji ber karîbû herêmên Dîlime têxe bin serweriya Ebasiya, xelatek ji xelîfeyê Ebasî wergirt. Ev yek jî sedem bû ku Ibn Xurdedîbe tîmareke baş bibîne û hêza wî ya zanînê di demên pêş de pêş bikeve. Li Bexdadê gelek zanistên cuda li kêlek huner û muzîkê ku li ser destên muzîkjenê bi nav û deng e. Di serdema Îshaqê Mûsilî de xwendiye. Xwendina wî û cihê bavî wî di nava dewletê de hişt ku ji temenê xwe yê biçûk ve têkeve nava xeta rêveberiyê dewleta Ebasî. Di karê peyamnêriyê de li Îyaleya Çiyê kar kir ku ew der cihê herî giring e ê Kurdan e. Ev herêm jî di nava wîlayeta bavê wî de bû û piştî demekê nediyar li Bexdadê û Samerra'ê li cihê rêveberiya xilafetê bû rêveberê giştî yê peyamnêriyê. Ji bo xelîfe Mu'temid ji kesên herî nêz bû ku xelîfeyê di navbera salên 870 û sala 892 zayînê de desthilatî kiriye. Firehbûna çalakiyên bazirganî di nava sînorên dewleta Îslamî û derveyî wê de û zêdebûna hejmara gerîna û rêwî û heciyan û kesên li zanistê digerin, divêtiya rêk û mesalikan baş bizanîbin û pêwistiya ku kesin hebin wan rêkan û derbasgehan baş bizanîbin. Her wiha kesên ku bi zimanê cuda dizanin. Vê yekê hişt ku pêwîstiyeke mezin çêbibe ku pirtûkên di derbarê mesalik û memalikên kerwanên li ser bêjahiyê û yên bi gemiyan deryan derbas dikin werin danîn ku rawestgeh û pendeyan nas bikin. Girav û zanîna Ka çi li wan deran ji berheman hene, her wiha firehî û dûrbûna di navbera wan cihan de çiqas e bizanîbin. Ya din jî bi cihbûna li wir û paça tê komkirin çawa ye. Van rewşan hişt ku Ibn Xurdezîbe berhema bi navê Mesalik û Memalik amade bike. Ev berhem jî ji berhemên din ên wêjeyî, zimanzanî û dîrokî cuda ye. Dema ew di karê xwe yê rêveberiya peyamnêriyê de li herêma Çiyê amade kiriye, ev yek jî di sala 846 ê zayînê de bû û heya dawiya jiyana xwe kom kiriye. Lê xuya ye ku pirtûk bi temamî negihiştiye me. Lê belê beşeke jê ku rojhilatnasê Holandî Mîkaîl Dîkoy, Michael Jean de Goy, di sala 1889 ê zayînê de çap kiriye. Sala amadekirina beşa yekem ji pirtûkê li gorî texmînan vedigere sala 846 ê zayînê û beşê duyem jî sala 885 ê zayînê. Gelek erdnîgarînasan di demên pêş de pirtûka Ibn Xurdezîbe ya ku girîngiyeke wê ya mezin heye bû bingeha berhemên wan. Ibn Xurdezîbe girîngiyeke mezin daye dûrbûna di navbera bajaran û firehiya cîhana îslamî û derveyî wê û ji ber karê wî diviya dûrbûna di navbera wan cîhan de bizanîbe. Û weke cara yekemîn tu li pirtûkê dinêrî, mirov dibêje ku ji bo karmendên hikûmetê hatiye amadekirin ku bi hêsanî bikarîbin paçê kom bikin û wê belge bikin. Her wiha ku bibe delîlê bazirganan di gerê wan de. Ji ber wê jî agahiyên di wê pirtûkê de di derbarê şêwazên desthilatiyê û aborî û malî ve ne ku di wê demê de xwedî girîngiyeke mezin e. Ibn Xurdezîbe di destpêka pirtûka xwe de diyar dike ku pirtûka wî van tiştan di nava xwe de dihewîne, Nihada erdê û reftara afirandina li ser wê û qublegeha hemû xwediyên wan, memalik û mesalikên ber bi aliyên dinyayê, her wiha gelek bajar û bajarok bi bîr anîne ku gelek ji wan cih û warê Kurdan e. Ev jî li gorî gelek berhem û nivîsên cuda, dîsa jî ew Kurdan bi navê wan Kurd bi nav dike. Ev yek di dema avdana aliyê rojhilatê çemên Diclê û Firatê û bi taybet jî Hilwan. Ev jî dawiya sînorên tarîtiyê yê ku piştî wê çiyan e û li wir qebîleyên Kurdan dijîn. Dibêje karê Hilwan bi Cebarîqa û Kurdan re ji kaxesan hezar 1800,000 e. Ibn Xurdezîbe jî ji kesên destpêkê ye ku zemên Kurdan bi nav kirine û peyva zem jî li gor şîroveya wî cihên Kurdan li herêma Farisê ne. Diyar dike ku çar zem in, ew jî zema El Hesen bin Çelwe. û bi navê Bazincan tê nasîn. Ya din jî zema Ardame bin Ciwana ye. Ya di jî zema Qasim bin Şehrbraz e û bi navê Koryan tê nasîn. Ya din jî zema Hesen bin Salih e û bi navê Soran tê nasîn û ji Şêrazê bi qasî 14, 26, 57 fersexan dûr e. Fersex jî li gorî pîvanên dema niha şeş kîlometre ye. Her wiha Ibn Xurdezîbe heremên Qerdî û Bizbedî ya ku têkiliya wan bi Kurdan re heye bi bîr tîne. Diyar dike ku ew kor e ya li rojhilatê Dicleyê ye. Kore jî ku pirjimariya navê kor e. Mebesta wî ew rûpîvana piştî heremê ye, xwedî firehî û panahî ye. Bajar û gund û Risatîq û bajarok pê ve girêdayî ne. Risatîq jî teka wê jî Ristaq e. Yanî heremên ku çandinî û dar û ber lê hene û li derdora bajaran e. Her wiha divê ji bo kombûna wan gund û cîhan bajarokek yanî navend û an jî paytext û yan jî çemek û her wiha wan bi hev ve girê bide. Têkîna gorê jî di heman astê îstan de yê ku di belgeyên farisî de hatiye bikaranîn yan jî ji bo beşekê ji îstan li gorî hin erdnîgarînasan tê binavkirin. Ibn Xurdezîbe cihê Qerdî û Bizdiyê jî diyar kiriye ku dikevin bakurê heremên girêdayî Mûsilê û an jî heremên dikevin bin desthilatiya wî. Ew dibêje, li aliyê Mûsilê ji bakur ve Qerdî û Bizdeyî ne, li wir Çiyayê Cûdî yê ku geştiya Nûh li wir rawestiyaye heye. Herwiha bajarokê Cizîrê yê bi navê Cizîra Bin Umer yanî Cizîra Botan ya niha ku navê Cizîra Kurdan hatiye nasîn jî û Pasorîn ya ku kesên xwe ji wir bi geştiyan dibin Iraqê lê ne. Ibn Xurdezîbe axaftina xwe di derbarê wê erdnîgariya wan cîhan de dewam dike ku piştî wan herêman warê Rebîe û gundewarên wê Beled, Beîrbaya, Nisêbîn, Dara, Mardîn, Kevirtosa û girek bi navê Sincar, Şengala niha û Serê Kaniyê û Xabûr hene û paşê jî piştî warê Rebîê ji aliyê bakur ve Erzin û Miya Farqîn hene û bi dû re Beled Tron ku ji aliyê rêveberinê ve girêdayî Ermenya ye û ji pişt ve jî ji aliyê bakur welatê Ermînyayê û bajarokên wê hene weke Cerzan, Debîl, Berzend û Arçîş. Xelat, Sîcan, Erran û her wekî din. Piştî wê jî heremên girêdayî rêveberiya Medir li rojavayî wê hene ên weke Riha, Herran, Sirûc, Belîx, Tilmozan û her wekî din. Her wiha hin bajarên din jî bi bîr tîne û dibêje, Herêma Çiya, Maspîzan û Mehrecan Qeziq dikevin rojavayê Lora Biçûk. Mahkûfe ew jî dînor e û Mah Bisra Nehewend û Hemezan û hinin din jî lê ne. Ji bo paçê tê komkirin jî li dînorê 3000 1800 dirhem in. Fursan jî ji bo çiyê, Ezirbîcan, Rey, Hemezan, Mahîn, Tebristan, Denbawend, Maspîzan, Mehrîcan Qiziq, Hilwan û Qomîsê weke deyn 300 hezar dirhem li ser wan belav kiriye. Herêma Esfahanê jî 80 fersexan ku 17 ristaq in û di her risteqekî de jî 365 gundên kevn in û paça wan jî 7000 hezar dirhem e. Ew der erdekî fireh, ew gelek avahî lê hene û bayê wê xweş e. Her wiha di derbarê herêma çiya û dûrbûna di navber bajarên wê de diaxive û dibêje, Kê xwest biçe Şehrezorê ji Qesra Şêrîn heya bi Dîzgeranê du fersexan dimeşe û ji Dîzgeranê heya Şehrezorê 18 fersex in û bajarê wê jî nîm Ezrah e, yanî nîvê rêkê ji Medainê heya bi Beyt Nar Şîzê û ji Qesra Şêrîn heya bi Helwanê pênc fersex in û piştî wê Herêma Helwanê heya bi Mazrîwistanê çar fersex in.